Kurd li Sûriye. Em spasiya we dikin ku îro hûn bi me re beşdar in ji bo zêndîkirina Roja Nemirên Kurdistana Sûriye ku gelê me her sal li seranserî Kurdistanê û dervî welat vê roja hal bîra xwe tênê. Roja dozdehê Adara 2004 an ku polîsê rejîma şofîniya Be'es mebesta kuştina temaşevanên leyîska futbolê li bajarê Qamişlo ew dane ber gulan û di encam de bi sedan hatin birîndarkirin û bi dehan hatin canê xwe ji dest dan li ser destên wa şofîniya û bi hezaran kesayetî û welatparêzên Kurd hatin zîndankirin li ser destê rejîma Be'sa şofînî. Ew rejîma ku hewl dide û kar dike bi çendê sala ji bo tunekirina gelê me di Sûriya de û pêlkirina mafê wî yê netewî yê rewa. Gelê Kurd.